xweş be temaşevanên hêja, careke din em bi hev re di bernama Vejîna Ramanan de. Mêvanê me yê vê xelekê nivîskar û helbestvan Giryan Seyro. Tu bi xêr bî. Tu sax bî mamoste, Xwedê ji te razî bê. Hûn jî bi xêr hatin, ser çava hatin. Tu sax bî, gelekî spas. Tu jî bi xêr bî. Em zanin nivîskar û helbestvan him romannivîs e û him jî helbestan jî dinivîsîne. Gelo nivîskar û helbestvan Giryan Seyro bi xwe yek ji xortên ku di rewşa Sûriyê de mixabin xwendina xwe di zanîngehê de temam nekir. Û rastî jiyana penoberî û dûrbûna ji welêt hat. Gelo ev rewşên ku tu tê re derbas bûyî, tu ji yek ji hezarên xortên me yên ku ji sedema şera Sûriyê gelek astengî dîtin. Gelo gelo ev rewş hetanî kijan astê bandor li kesayetiya te kir? Bi Xwedê mamoste yê ku ji warê xwe, ji welatê xwe derdikeve wek em bijin wek çûkê ku hêlîna xwe winda kirî lê hatî. Yanî wek tevahiya xelkê ciwanên Sûriyê di nava de helbet ciwanên Kurd jî Bandora ku li me hatiye yanî bandor heta bi hestiya li me hatiye bi rastî. Mane yanî di vê xerîbiyê de tenê em li xwe bigerin, tenê em bi yanî bi vê rastiya tehl re bijîn yanî em hewl bidin ku em yanî civakên welatê ku em lê ne em em hewl didin ku em tevlî wa civaka bibin lê yanî em nabin yanî di dawiyê de em nabin ew û em ê her wê wê em ê tim seqet bin yanî wê ew seqetbûn wê tim bi me re hebe lê dîsa jî rewşa min ez dibêjim rewşa min yan ciwanên ku li Ewropa ne bi giştî rewşa me hîna jî ji ya gelek Ciwanê din yê ku li gelek deverê din in, em bêjin li derdorê Sûriyê yan yê gelek ciwanên ku hîna di hundirê Sûriyê de ne, rewşa me hîna jî cawa baştir e. Em bêjin vê derê derfet hinekî baştir in di destê me de, piçekî mesela mirovatiyê li va welata piçekî ya ji pêşketîtir e ji wan deverê din. Erê. Bi xwe dema ku tu ji Sûriyê derketî û hetanî tu gihîştî bi derê Elmanyê, çiqas dem bi te re derbas bû? Ez salê ez dikarim sala ji te bicim. 2013 de ez ji Sûriyê derketim. Piştre ez çûm Kurdistana Iraqê li wê derê jî ez du sal û nîva nîzîka du sal û nîva ez mam. Paşê ji xwe ew koçberiya yekê yanî wilo çawa bû? Li hêviya eno em ê vegerin ku em ê vegerin rojekê. Lê ew ew yanî wê şerî hîn dirêjtir kir, berdewam kir. Ji wê derê ez berê xwe ez neçar bûm ku wek tifahiya vê xelkê ez berê xwe bidim vê derê. Belê rast e, belê rast e. Bi xwe di kijan temenê de te xwe te xwe fêrî zimanê kurdî kir? Derfet çawa bû, bandora kê li ser Giryan Seyro çêbû ku xwe fêrî zimanê kurdî bike? Hinekî me vegerîne wê qûnexê. Belê wela demek xweş bû. Zanê mamoste niha di wê çaxê de tişek girêdayî bi min ve heye ez neçar im di her çi cara ku ev pirs ji min tê kirin ez vê vê bersivê vê dibêjim. Ez endamê partiyekê bûm ez tevlî partiyeke kurdî bûm di wê çaxê di wek merc heta ku mirov rûmetiya endamtiyê wergirê. Ev di kijan salê de? Di sala 2007 de. 2007. 2007 ez sefê wê çaxê ez yani îro em bêjin ez bûm sefê diha netîce hatin yê sefê niha ez bûm yê diha û yanî di heman rojê de di nefsa rojê de min ew doza kar em hêl da. Vêce li wê derê wek zimanê kurdî merc bû xwendin û nivîsandin heta ku tu tevlî wê partiyê bê. Ev li ku derê kijan deverê? Li bajarokê Girkêlegê devera ku ez jê belê. Ew dibistan û tu bêje pirtûk tiştê wilo bi vî rengî jî nebûn hema nîv saetê nîv demjimêrê me ziman bir hevalekî ji me re tîp û ew tiştê wilo ez jê pê de min xwe xwe ava kir min bi xwe xwe bi rê ve bir. Ziman sebaretî min bi rastî zimanê kurdî hezkirine zêdeyî ku bêje zimanê dayikê ye ji min re hezkirine ez ji zimanê kurdî hez dikim yanî bi rastî ez. Û di malbata we de jî bi zimanê kurdî bû lê bi zimanê. Ne ne helbet em kurmanciya xwe diaxivîn. Kurmanciya me ya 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 rûtik. Bes ew dibêje kesên ku guhdan guh ziman dikirin Kes tune bû di malbatê de. Tenê ez bûm. Û pirtûkên ku te di rêya wan pirtûkan de te hinekî xwe di zimanê kurdî te pêş xist. Ew pirtûk tên bîra te, pirtûkên kê bûn? Yan jî yekem pirtûkên yekem pirtûk te bi zimanê kurdî xwend. Ew kijan pirtûkayê kê bû? Belê. Ji xwe te ez paş de vegerandim tê bîra min 100% yanî gav bi gav ew roj têne bîra min. Rojnê xweş bûn bi tevî zehmetî jî hebû tirs hebû bes xweş bûn. Paşê min xwe xwe birêve bir wek min ji te re gotîn pirtûk di rêya partiyê re ji me re dihatin pirtûkên kurdî. Hebûn peyda dibûn yanî kêm bûn ne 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 li gor xwesteka me bû ne pirtûkê me dixwestin me filan pirtûk dixwest ew wilo me nikarî peyda. Qedexe bû jiyan te nikanî zû zû pirtûkên kurdî te rê te bi dest xwe bixistin. Xweşik tê bîra min deh ez sefê deha bûm 2008 dibistana me li Rimêlan Wê çaxê biryarek ji Rêveberiya Perwerdeyê, Mudîriya Terbiyê li Hesekê derket ku dibêje axaftin bi zimanên qereçiya, qereçî ango wek bi erebî digotin lugat el xeceriya, belkî hûn li Efrînê ji war dibê kirîf belkî ez bawer im. Qedexeyê axaftin bi vî zimanî, ew jî mebesta wan jî helbet zimanê kurdî bû. Zimanê kurdî ye belê. Ev yanî ev bûyer baş tê bîra min. Pirtûkên wekî din li Girkêlegê tiştek hebû wek dîdargeha Girkêlegê hebû. Yanî şevbuhêrk li dar dixistin. Em bijin karim bijim heftiyane her di heftiya carekê bû. Li ba wa li ba mamostê min biradostê Mîtanî. Silavê me ji wî re jî heye. Helbet. Li wê derê pirtûk peyda dibûn, pirtûkê me dixwestin lê destpêkê ez dibêjim wek piraniya pirtûkê Cegerxwîn em bêhtir min lê digeriyan. Dîwanên wî yê helbestê. Wekî din pirtûkê rengereng hebûn, ê ê ser dîrokê hebûn, ê roman hebûn, kurdî hebûn. Yanî yekî ku xwestiba erê qedexe bû, erê tirs bû, erê zû zû peyda nedibûn lê yekî ku xwestiba dikarîbû peyda bike bi rastî, peyda dibûn. Ew wê çaxê ev bû. Rast e. Te hêdî hêdî te xwe fêrî kurdî kir jî, te pirtûkên kurdî jî xwendin. Eger tê bîra te kengê tu li ramanên xwe xwedî derketî û yekem nivîsa te bi zimanê kurdî çi bû? Aniha ez li ser qonaxekê diaxivim, ew qonax yanî xebat bû, partîtî bû, hizbîtî ez dibêjim. Ne ne siyaset bû lê partîtî bû. Di wê qonaxê de tiştên tim yanî tişt ji hev cuda bûn, veqetandî bûn. Wê çaxê wek niha bi erebî dibêjin Habil û Nabil ketî nav hevdû de, qerebalix tevlihevî çêbûye vê dema niha de. Wê çaxê hingî ev qerebalix wilqasî nebû. Te nas dikir yekê ku part yanî tevlî partiyekê dibû, ji hezkirinekê, ji dilekî yanî ew tevlî dibû. Ev yeka hinê li ba me jî hebû. Derdora me kesên yanî hebûn. Kesên ku bi va mes va mijara ve mijûl dibûn ê pê ve hatin girêdan. Mamostekî min ê din jî hebû ji xwe gelek yanî mamosteyê min hebûn kurê me dikan bû Bêwar Amoka silafê xwe jê jî dişînim. Wî helbest bi erebî wê çaxê dinivîsand lê ema helbest bû yanî helbest dema ku wî dixwendin ji me re carna dinivîsand em gelek pê diketin bin bandorê de em pê kêfa me ew dibû yanî. Û piştre wilo ew ew hestê netewî li cem me xurt bû. Yanî wê çaxê biçûka tevî ku em biçûk bûn jî lê welatekî sade û yekser û yekgirtî û yanî di serê me de hebû yanî xewna me ew bû. Helbest me jî helbestên netewî didanîn li ser Pêşmerga bû li ser Berzanî bû li ser yanî bi giştî yanî ev bû. Yekemîn helbesta ku min nivîsandî min min ji xwe re veşart yanî min ji kesî re nexwend. Yên fedî dikir helbesta te ser welêt bû evînî bû. Ser welat bû bes yanî yekemîn cara ku min nivîsand ji xwe wê carê tenê di jiyana xwe de min bi erebî nivîsand. Bi erebî ke bi sê dolaba. Wilo bûyerek çêbû di malbatê de. Bûyerek yanî em bêjin em bêjin helbesteke girêdayî yanî ser civakê bû di malbatê de. Wilo çend gotin bû min ji xwe re wilo nivîsand wilo hewldanek bû. Paşê piştî ez xweşik di nav zimanê kurdî de çûm min yanî min ji xwe re got min got dêmek ez dikarim yanî ev hest li ba min peyda bû. Min ji xwe re got min got dêmek ez dikarim tiştin hundirê min de çi dibe ez dikarim derxînim. Û min nivîsand. Te bi helbestan te dest pê kir û te belê belê û bi xwe jî em bînin ziman ku sê pirtûkên Giryan Seyro hatine çapkirin. Ev hêvî me ji bilî wan jî têne amadekirin di paşerojê de. Belê yekem pirtûka te yekem pirtûka te Pendên Şengalê. Belê. Ev Ev navbera te û Elî Kolo dor e. Silavê me ji mamoste Elî Kolo re jî heye. Em hinekî behsa vê pirtûkê bikin Giryan, Pendên Şingalê. Ew çawa ew raman di navbera te û Elî de peyda bû ku hûn pirtûkekê li ser pendên Şengalê? Ew 2014 ew bobelata hatî bi serê Kurdên Şingalê, Kurdên Êzîdî li herêma Şingalê. Piştre mamoste Elî ev wilo ev pêşniyara han kir. Ji min re got, min got ka em dest pê bikin wilo wek xizmetekê, wek em bêjin wek diyarîkê em jî dikarin piştgiriya va xelka bikin. Ev ji me tê helbet malê me nîne, tivinga me jî em nikarin. Em dikarin vê yeka han ji ber ku bi rastî me hin nivîskarên wa dîtin ê herêma Şingalê gotin ku arşîfê me jî ew ê de çû. Yanî di wê ew êrîşa ku li ser wa bû te dît her tiştê wa çû. Di nav wa de arşîfa wa jî çûbû. Yanî pir tiştê wan ê hêja û giring hebûn ew jî tê de çûbûn. Me dest pê kir bi rastî zehmet bû, me gelek zehmet dît. Bi tevî ku îro pend û metelok peyda dibin. Herî cem kalekî, cem jinekê belkî karê yanî hema yekser karê belkî sed pendî ji te re bêjî. Lê me pir zehmetî dît bi rastî. Zehmetî jî me xelkên herêm xelkê wê herêmê ji me me nenas bûn. Wilo wek dîwarekî di navbera wa û yanî bi tirs li derdora xwe hinekî wa dimêzand lê piştre me me qedand. Ev gava pêşî bû digel mamoste Elî Kolo. Tu zanî çendî çiqas pendê de hene? Pendên tê de hatinî komkirin. Min ji bîra kiriye. Bi rastî gelekî hêja ye. Belê. Û ev çapxaneya ser ser kijan salê de hatiye çapkirin? Du hezar û dawiya 2018. Dawiya 2018 li derê li Almanya. Li Almanya li Berlînê li weşanxaneya Sersera li ba Doktor Beşar Mistefa. Belê. Bi xwe ew jî bi du şêweyan hatiye nivîsandin, bi tîpên farsî û tîpên latînî, bi her du şêweyan hatiye nivîsandin. Belê. Belê. Baş e. Û piştî vê êdî te dest bi amadekirina ku tu pirtûka xwe ya helbestan jî tu çap bikî. Ez bawer im helbest piştî vî bû, ne? Xwe dizane mamoste çîrok çawa çêbûye. Aniha bawer im belkî piraniya kesên ku bi nivîsê ve mijûl in rastî van yanî rastî van tiştên awarte tên. Qet rojekê min bawer nedikir ku ez helbestina binivîsînim li ser yanî li ser rehmetiya diya xwe. Yanî Deqa li ser eniya diya min. Deqa li ser eniya diya min. Yanî min ji xwe re digot rojekê belkî di pêşerojê de wa çaxa berî niha min hîna dema ku em li Sûriyê jî min digot rojekê ez ê ji xwe re berhemekî, tiştekî, helbest na tişt na ez ê kom bikim. Ji mafê min e yanî. Bes qet min bawer nedikir ez ê wê jî yanî ev yanî tiştên yanî mirov re çêdibin ne ne bi destê mirov in. Li ser Rehmetiya diya min li ser deqek li ser enyayê hebû ew deq ji xwe dema ku mirov yanî me lê dimeyzand carê mirov ku li hev dimeyzên li çavê hev dimeyzên. Bes ê me belkî çavekî me li çavê wê bû çavê me yê din li wê deqê bû. Ev navnîşana Pirtûka te ya helbestan e. Ev jî li kijan salê li ku der çapxaneyê? Ev 2019 her sê pirtûk jî li ba Doktor Beşar Malayê Ava Camêr Mer Texsîr nake ser sera belê. Û mijara ku di vê dîwanê de henî mijara xwe hemû li ser dayika te ne lê? Belê helbet helbet ha. Hemû li ser dayika te ye. Çend helbest tê de hene? Xwedê min zanê min ew ewqasî ez zanê ez Keslan im. Ez nikarim wa ezber bikim çiqa tê de ne lê 112 rûpel in. Kurte helbest in, helbestên kurt in. Helbestên kurt in, rengereng in. Belê, belê, baş e. Em derbasî romana Sûriya Xan bibin. Ev jî romana a yekê Agiriyan Seyro ye. A dawî ye jî. Yanî ti projeyên paşerojê tune ne ku tu ji me re romanên din tu binivîsînî. 99 tune ye lê hema ez ê wê yekê ew xwe ew yek jî tune lê hema ji bo. Gelo çima ev biryar? Çima te ev biryar standiye ku wê tune be? Mamoste eger tu li her sê pirtûka jî vegerê û heta ev pirtûkê ku ana tên jî hemî tiştin ne bi destê min bûn yanî ne yanî ne wîladeke tebîî hatine. Tu proje jê re tune bûn. Tu proje tune ne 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 qet hemî li ser min ferz bûne. Ew jî û tiştê di hundirê wa de jî. Yani ê pend pend pendên Şingalê û ê pirtûka helbestan jî û ê romanê jî. Hemî li ser min ferz bûne. Yanî qet rojekê min nekiribû serê xwe de min nekiribû bala xwe de ez ê tiştekî ya çawa ez romanekê dinivîsim ser deqa. Li ser eniya diya min yanî yan li ser Sûriyekan. Sûriyekan wateya wê çi ye? Çima heta em Sûriyekan bin êdî? Çima Sûriyekan? Em hinekî behsa vê romanê bikin. Ez bersiva wê nadim. Zanê çima mamoste? Ji ber ku pirtûk tev bersiva vê pirsê ye. Di hundirê xwe de, di naverokayê de. Di hundir romanê de bersiva Sûriyekan e. Belê. Te kengê dest bi nivîsandina vê romanê kir? Nivîsandin ji dema ku bûyer ew bûyerê wê tê de bi min re û derdorê min re çêdibûn min dinivîsandin. Yanî şeş sala nivîsandina wê dom kir. Ez şeş sala pê ve mijûl bûm. Tu hîn li Sûriyê bû lê Na na ez li Kurdistana Iraqê bûm. Wi derê de êdî te dest bi nivîsandina vê romanê kir? Min li ba xwe qeyd dikirin. Ew min belge dikirin bûyerên ku dibûn, rûdanên ku Yanî em bêjin ku romana Sûriyekan rastî ye, romaneke rastî ye ne xeyalî ye. 100%. 100%. Û navên ku tê de hatinê ew jî rastî ne Nav jî 90 cih 100%, nav jî 95% rast. Tenê belkî du nav tê de hene ne ne rast in. Bes wekî din nav jî hemû navê rast in ê ke bûyer ê rasteqîn e. Tiştî heyîn e. Tiştî te re derbas bûyî, tiştî te bi çavên xwe dîtiye û tu rastê hatiye. Te helbest jî nivisandine û te roman jî û te her du jî çap kirine. Gelo bi nêrîna Giryan Seyro ti girêdanek di navbera nivîsandina helbestan û romanê de heye yan tune ye bi nêrîna te? Mamoste ev tev zarokê wêjeyê ne. Te nas kir yanî tu li ba li ba yekî jî zarokê wî tev vema belkî yek ji yekî ewtir e lê tev vema zarokê wêjeyê ne. Lê helbet bi hevdû ve girêdayî ne 100% ji ber ku pir stûn hene di her ka de hevbeş in. Yanî di nivîsê bi giştî de yanî heta ku çîrok bê ku gotar bê ku yanî Pev e, helbet pev e girêdayî ne. Lê di baweriya min de helbestvan yanî kêmayî kêm helbestvan hene dikarin romannivîs bin û berovaj jî vê yekê jî dirust e. Yanî kesên ku helbestan dinivîsînin nikarin bi hêsanî karibin romanekê binivîsînin û kesên ku romanan dinivîsînin dikarin hêsanî helbestê binivîsînin lê ew jî na. Di baweriya min de na ji ber ku dema ku tu helbestvan bî tu yanî tu wê hêza xwe tu wê Bîr û hizrên xwe, boçûyên xwe tu dikê hundirê helbestê de. Tu bi helbestê ve tê girêdan, tu helbestê dixwînê, tu helbestê dijî. Belê, belê. Derbirîna hestên mirov e û kelejana ye. Tu bi rêya helbestê tu derdibirî. Heta ku helbestvanê helbesta klasîk û helbestvanê helbesta em bêjin ya nûjen a ya serberdayî ne her du jî ne wek hev in. Her yek rêzikên xwe baş in. Helbet. Lê Peve girêdayî ne helbet wêje pev giş bi giştî peve girêdayî ye. Belê. Lê weke din biya te bê ku kesên ku helbestvan nikarin bi hêsanî romanê binivîsînin û bereva ji wê jî navbera romanê. Belê wek bawerî lê eger yek belkî bêje çima te nexwe te bi xwe nivîsand di baweriya min de ev roman Sûriyekan nebû nebû helbest. Nebû nebû çîrok nebû şano nebû Yanî nedibû. Vê romanê min dikarî ez tê de hinekî kerba xwe derxim. Yanî wê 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 kula dilê xwe de seben ew tişta min dixwest ew kelecana min dixwest min di romanê de ez bijim derkete. Pir baş e. Em di niha di kelecanê de ne û di derbirîna hestan de ne. Kanî em guhdarî helbestek ji helbestên Giryan Seyro bikin. Helbest baş. Belê. Ji kerba min mereq dikir ez parsûyên te di hembêza xwe de biperçiqînim. Tiliyên te yên wek kulên min min mereq dikir wek aşê dekşûriya wa bihêrim. Mêkutan xwe ji awirên te fêr dikirin çawa xwe li dilê min bixînin. Gêjo mêjo bûbûm di hembêza te de te kul di dilê min de li ser destên xwe xwedî dikirin û bi serhişkiya xwe kul bi kul ew êm dikirin. Çi hêk di dilê min de hebûn hemû ji hilma te sil bûn. Piştî 2021 duê meha çara. Gelek spas, gelek spas deng li dinê be. Sağ ol. Gelo Giryan Seyro bi xwe di kijan rewşan de bêhtir tu kanê helbestan binivîsînî? Tevî ku helbest tu nikanî bêjî ku niha ekê tu rûnim û helbestek xwe binivîsînî ev tune ye li cem bi baweriya min cem helbestvan. Yanî lê rewşin derbas dibin eger rewşin êşê be yan jî rewşin evînê be Gelo Giryan Seyro di kijan rewşan de pênûsa wî bêhtir helbestan dinivîsîne? Bi Xwedê mamoste ez bersivek bi tişek ji te bêjim di baweriya min de mirov tev helbestvan in. Yanî cudahiya di navbera wa û helbestvan de vêca helbestvan hestên xwe derdixê, bi rêz dike, dinivîsênê derdixê, dikarê bixwînê, dikarê eşkere bike. Lê belkî kesê din dernaxê yanî ji bo wê yekê ez di baweriya min de mirov tev helbestvan in yanî û ji xwe gotina helbestvan ser xwe xwe min hîna jî min nedîtiye bi rastî mamoste. Ez ji dil dibêjim ne ji ne ji meseletek tewadî. Ez ji helbestê hez dikim. Ez bi helbestê ve mijûl im. Ez dixwazim helbestvan bim. Ez dixwazim helbesteke min hebe bi nav û deng bibe. Helbesteke min hebe, ez helbesteke xweş bibînim, ez enanî me jî. Ez dixwazim ya min bê jî. Ev jî heye. Lê ew gotina ez dibêjim ez helbestvan im, wilo bilmutleq ez nikarim. Bi rastî barekî giran e. Lê di rewşê nivîsandina helbestê de hema çi tişta ku ne normal bê, Ez dikarim tê de binivîsim. Bandor bike. Di qehrê de, di kêfê de, di ken de, di girî de, di nexweşiyê de, di tenabûnê de, di veqa rewşê han de û maşallah ji xwe ew jî pir in. Di va di va ewa de ez Dinivîsînî helbestên xwe. Ez jiyanê hez dikim. Tiştin hene ez gelek tişt pê ve ez girêdayî me. Em konin bêjin ku di rêya helbestên Giryan Seyro re em konin kesûyetî û giriyên tê de bibînin lê helbestên te yê pir deriyên xeyalî dibin. Ne ne ez bi xwe me. Ez ser xwe ez eşkere dikim yanî gelek cara hene derdora min rexin min kirine tu çima bi vê vê eşkerebûna hat dibêjî. Yanî heya vê der ez eşkere dibêjim. Heta li ba min ez ne ez ji wê Ew ew tarîtî, ew veşartin ez jê hez nakim. Ez dixwazim yanî wek ereb bêjin ez bi nav bikim. Tiştê tiştê tê de hene bi nav bikim. Tu tê de bigerê wek ana me got aşê Dekşûriya. Aşê Dekşûriya ji xwe aşekî navdar e li herêma me herêma Girkêlegê û gundewarê wê. Aşê Dekşûriya jî Ne xeyal ye ne ne rast e. Tê de gelek tu navê bajara dibînê, tu navê kesa dibînê, tu navê Muxtara dibînê tu navê jinikin hene carna ez navê wa eşk înî heger bijin keçek bê jinek bê ne derû ew keç ser hezkirinê bê tu keçekê dibînê bi mesela helbestvanî Kurd perwer e yanî kurdayetî ve ew te ser dinivîsêne helbet ji bo yekê min xwe ez xwe tê de eynik e eynik ji xwe mirêk ne ez dibînim dibînim helbest Tişta ku ez dinivîsênim eynika min e, ez xwe tê de dibînim. Lê di pir quna yanî ez din yanî carna jê sê çar meh diçin ez di nanivîsênim. Carna jê ez dîrokê carê ku ez dinivîsênim ez dîroka we dideynim mamoste. Ez piştî fetrekê ez do demekê ez wa vedigerim ez pêya û min di rojekê de min şeş heftek danîne. Wilo kula dabû dilê min yanî ew qasê. Ku te re derbas bûyî yanî ev jî ne bi dest te erê rast e. Gelek baş e. Ji bilî nivîsandinê û mijûla te bi bi helbestan, bi nivîsandina bi kurdî, tu bi xwe jî mamosteyê zimanê kurdî ye. Belê. Yekem xeleka ku te dayî, yekem kurs ku tê de Giryan Seyro bûbû mamosteyê zimanê kurdî, kengê bû, li ku derê bû, çawa bû? Ew jî li Girkêlegê bû. Ji xwe Girkêlegê bûbû wek dergûşekê ji me re te nas kir. Yanî min carekê hingî min ji xe min ji hinekan got Girkêlegê û Girkêlegê û Girkêlegê ya û got Girkêlegê çi ye û kam vîdeoya ser bibînin. Xort min ji Efrînê bûn. Vîdeoya de ku ev Girkêlegê te serê me tê birî. Hê tiştekî cudawaz tê de tune. Lê te dît mirov li kî derê çavê xwe vedike û bê ve tê girêdan. Ew jî ev gav jî gavê pêşî jî ji xwe li Girkêlegê bûn. Piştî 2012 rejîma Sûrî ji herêmên Kurdî vekişiya mamoste. Piçek azadî derfet çêbû, azadî çêbû xelk xelk jî wilo mereqdar bû. Ewqa salê zilmê û salê mehrûmî û bêpariyê ê ku xelkê dîtibûn peyva Kurdî qedexe bû, navên Kurdî, jiyan Kurdî qedexe bû. Lîder xelk Kurdî xwedî derket bi rastî. Ew jî bi rêya partiyan re bû bêhtirê wê. Navendên partiya nivîsgehê wan ê ku hene ji xwe te dît pir vebûn li wan dera. Û te kengî te dest pê kir? Çawa derfet çêbû? Derfet bi rêya ji xwe saziya me, saziya ku ez endam im jî tê de, saziya fêrkirin û parastina zimanê kurdî, şaxê wê hebû li her deverê, li Cema li Girkêlegê jî hebû. Di rêya navenda wê partiya ku ez endam bûm tê de xulekên fêrbûnê çêbûn, kors çêbûn. Li her li ba her partiyê, li her navendê li wê dê ber ba me jî çêbûn, me jî bi rastî. Hejmar pir bûn, gelek xelk dihat. Nifşên cuda bûn, yanî zarok bûn, jin bûn, temen mezin bûn, ciwan bûn. Yanî te didît ku ev li benda vê derfetê ne ku ev derfet ji wan re çêbe ku xwe fêrî zimanê kurdî bikin. Ew ji kerbekê dihatin. Wê çaxê me li wê derê me berdewam. Û pirtûkên fêrbûnê de tu astengî tê de hebûn lê fêr pirtûk hebûn yanî hazir bûn. Destpêka ew ê de piçekî zû bi zû peyda nedibûn lê paşê ji me ji ji Qamişlo dihatin, ji Efrînê dihatin, ji çapxaneyên ku li Helebê hebûn, belkî di baweriya min de dibêjim belkî li Qamişlo jî hineke ji hinekî dizî ve hebûn yanî hinekî veşartî hebûn. Pirtûk dihatin peyda bûn. Ne te dît derfet çêbû xelk îde ew çapxaneyê piçûk de xelkê ji xwe re çap dikir. Çap dikin belê. Ne neman heyrî xelk neman heyrî. Belê ew tirs nema ew tirs hat şikestin belê rastî. Û piştî tu hatî bi derê li Almanya êdî li vir jî tu berdewamî di fêrkirina kurdî de. Niha tu çawa kursên kurdî tu didî şagirtên te xwendekarên te temenê wan çawa ye? Li vir piştî mesela korona dest pê kir 2020 a Îdî her tişt bû online yanî dibistan li va welatayê pêşketî jî te dibînê îdî wa xwe jî bi rêya onlineê gelek sûd ji vê onlineê wergirtin. Kursê ê ku ez didim heta niha jî online in û temenê wan jî piraniya wan ciwan in. Xweş. Lê hene ê piçûk jî hene ê ê temen mezin jî hene yanî yanî nifşên cuda peyda dibin. Li ser onlineê bi rêya programê Zoom Û li hin hinek hene kursin hene kesin hene hîna li welat in li Tirkiyê ne li Yanî ji cihên curbecur tevlî kursên kurdî dibin pir baş e. Wek ku tu dibînî û tu jiyana vi derê jî li Almanya li Ewropa tu dibînî di navbera Nifşê me yê nû yê ku hatinî li vi derê bi cih bûne xwedî lê derketina zimanê kurdî heye. Tu dibînî lê li kêmasiyek tê do heye xemsariyek heye. Tevî ku bi derê derfet vekiriye ku xwe fêrî kurdî bikin. Tu çawa dibînî nifşê me yê nû, xurt û ciwanên me, keçên me yên vi derê? Xwedê mamoste ez ê min ez geşbîn im. Ez tim ez bi kêfxweş im. Ez bi kêfxweşî li vê mijarê dimêzînim. Hînê em ji bîr nekin zimanê kurdî bi salên dûvdirêjî hev ma bin tariyê de, ma di qurçika de, ma bin cilika de, ma di bin axê de. Tehdayîk mezin li kurda û li zimanê wa û jiyana wa û mîjiyê wa û her tiştê wa hat. Ziman jî yanî para mezin bilkî ya zimên bû. Ji di nişkê ve û di salekê û du û deh sala de ev yeka hinê serrast nabe. Em jî em jî bi berpirsyarî li vê meselê meyzînin. Gerek em bi singek fereh lê meyzînin. Xelk yanî ez nikarim bêjim te 100% wela yanî lê xwedî derdikevin lê hezkirina zimanê kurdî heye li ba xelkê. Navê aniha navê zaroka meyzîne zarokê heta deh salî jî li wan meyzîne navê 500 zarokî bilkî tu navekî ne kurdî tu dibînê ya tu nabînê. Di malê xwe de hişyar bûn çêbûye. Her yekê nas dike ku îro Mesela em bêjin pêşmerge hene, YPG heye, gerîla heye. Tev van nas dikin. Tev tiştên em bêjin yê kurdayetiya bi giştî nas dikin. Zimanê kurdî jî lê xwedî derdikevin. Lê hêvî yanî em hêvî dikin. Hêviyeke me ye ji mafê me ye jî ne. Hêvî heye ku ji wilo zêdetir bibe. Ku îdî pirtûkê kurdî jî werin xwendin. Ku em li stranê kurdî jî îdê ji wilo bêhtir guhdar bikin. Em helbesta kurdî jî bixwînin, helbet va helbesta jî bixwînin. Û helbestên kevin jî bixwînin, helbestên cîhanî jî. Belê. Helbestên tiştên cîhanî yê ku hatine wergerandin bo kurdî ne bo erebî ne. Em bêjin nimûne meselen. Rast e. Lê lê xwedî derdikevin heye. Xwedî lê derketin bi rastî ne li vir jî û li welat jî. Wê hîna jî baştir bibe. Ana pirtûkxane çêbûne bi kurdî online e. Tu jî dizanê. Tu dikarê qewîtî bikê, tu biwesînê. Wê Kijan pirtûkê tu dixwazî. Kijan pirtûkê dixwazî wê were cem te malê. Ne? Serbestî tu dixwînê. Ev berî 2011 ev tişt nebû. Ev tişt tunebû. Berî 2011 pirtûkek tu heba divê te wek ana me destpêkê de got ji xwe. Pirtûk me dixist binê erdê de. Yanî bûbû qetek sîlah. Tu dibû hefyona. Em niha dixwazin em guhdarî helbesteke din ji helbestên Giryan Seyro bikin. Baş mamoste helbest. Dîtinayekê. Û wê cara me hev dîtî şûrê Elî bi xwe nikarîbû simbêlên min bibire. Min xwe nedida bi Brahîmê Paşê. Te digot qey ez Hemko me û Dêrik ya min e. Ji lêvên te hingiv bi qermîçokê lêvên min de dibarî. Tiliyên te weke kerîk bizinên har di deşt û bestên havê singê de çêrî dikirin. Ew awirên tên mêrkuj ji keçkanî ketin. Kêf kêfan bû û wê carê Koçer Xatûnê min ji nîvê dilê xwe qîr kir, Ez hej te dikim. Dawî bû. Gelek spas, gelek spas. Bi rastî gelek xweş bû. Saxbê mamoste. Gelek spas. Li gor şopandina giriyan seyro ji pirtûkên kurdî re. Ger em bêjin ji berî niha bi deh panzdeh salan û hetanî roja îro pirtûkxaneya kurdî gihîştiye kîjan astê? Gelo pirtûkên kurdî, nivîskarên kurd karîn ku pirtûkxaneya kurdî bi pêş xînin yan na? Tu çawa dibînî? Mamoste bi hijmarê e têr bûye wek hijmar ne? Bijin pirtûkxaneya kurdî ji sedî miselen bûye 5000 pirtûk. Lê naveroka wa gelo naverokek hêja ye? Gelo ji dil helbest e? Gelo hêj yanî wilo nemir e? Wê piştî heta sed salê dî bimîne mirov dikare piştî sed salê dî van bixwîne piştî deh salê dî ne sed salê dî. Ev yeka hinê bi baweriya min de na. Tu baş dişopînî? Ez li gor xwe e, li gor heta ez dikarim, heta mîjê min dikişênê ez dişopînim. Pirtûkxaneya kurdî zengîn bûye. Di warê hejmarê. Di warê hejmarê de, di warê çapê de, di warê em bêjin mijar, çîrokên ku tê nivîsandin, çapxane, weşanxane pir bûne, pirtûkxane pir bûne li welêt jî û ji derve jî em bêjin revenda kurd li Ewropayê, li Kurdistana Iraqê, li her deverê peyda kirine, pir peyda bûne. Baweriya min de aniha her bajarokekî piçûk jî bê ne mezin ku Kirkêlegê me behs kir, çapxane tê de hene. Çapxane dikare pirtûkê çap bike ne? Baş e, gelekî baş e. Lê mixabin mamoste aniha em li ser hunera kurdî biaxivin, hunera kurdî gelekî zengîn e. Ji ber ku dîrokeke wê ya zengîn heye, ji ber ku têra xwe stran mane ji hunermendê me yê ana re têr in, zengîn in. Lê em li ser helbesta kurdî biaxivin, mixabin helbesta kurdî yanî kesê ku em bêjin ê serkeftî di di nivîsandina helbesta kurdî de li gor min ev nerîna min e, ev ji mafê min e ez bêjim kêm in. Cêr niha dema niha dikî. Dema niha kêm in yanî ji ber ku çi ji ber ku qerbalix heye mamoste. Tevlîhevî heye. Em bêserî ne. Serekê me tune ne. Komîtê ku binirxînin tune ne. Lêvegergeh tune ne. Çiyek dikare ji xwe re bibe helbestvan. Çiyek dikare zimanê kurdî Xira bike. Dikarin xira bikin û gelek hene tu jî ji wan dizanî helbet xira dikin. Yan tiştna di zimên de yan di helbestê de ji xwe re ew yanî yasayên taybet bi xwe derdixin. Ev yeka hene bi rastî pir pirtûk ji min re hatin va wek tu dibînî jî ew ê li oda din jî hene gelek ez dixwînim pirtûkin hene mixabin. Ez ne ku ez şerê kesî dikim Lê ez eger ez destê xwe deynim ser wijdanê xwe, ez wek kesek ku mijûl im bi helbestê ve, aniha tu ji min re behsa siyaseta kurdî bike ez ê bê ez nizanim. Tu behsa rewşa kurdî ya leşkerî bike ez ê bê ez nizanim. Ne ez piştgiriya kurdayetiyê û çi kesên kurd dikim lê ez pê nizanim ne karim ne. Lê dema ku ez behsa helbestê bikim mixabin mamoste. Helbesta kurdî Yanî xencer lê ketine heta Di warê mijarê de, di warê hestin ku tên pê tên nivîsandin lê di warê rast nivîsandinê û rêzmanî de. Ez mamoste ez gelekî te dît ne miştar ku ez ziman hez dikim ez ser ziman yanî radiwestim lê qet ziman ez nakim pirsgirêk. Yanî ji ber ku çi mamoste ez bi deha kesan nas dikim Helbestvan in ji xwe qayîl in jî, ji xwe bawer in. Nizanin rajin pênvîsê. Pênûsê nikarin rajinê de ne. Lê ew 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 talent li ba wa heye. Ew rih, rihê helbestê ba heye. Yek ji wan kesa ez dibêjim ana ji xwe destpêkê de bapîrê min bi xwe Brahîmê Seyro wî gelek dinivîsand. Yanî wî nedinivîsand wî digot. Wî li hev tanî. Û ev belkî ev belkî 35 sal 40 sal e mirî jî heta niha gotinê wî şîretê wî herêma me yanî herêma me tev wî kesî nas dikin û çend gotinî ew hene bûne stran jî yanî. Bûne stranên bûne gelêrî. Ji ber ku kes nizanê xwe danê va kê paşê vê ew ê zelal bû hinekî. Nizanîbû em bêjin vî nizanîbû binivîsênê. Mesela ne di nivîsandinê de ye qasî ku di rih de ye, qasî ku di wijdan de ye, qasî ku di hestê te de ye. Lê ew ew helbesta kurdî dema ku tu deynê ber helbesta elmanî em bêjin. Ne em îro li rol Elmanya ne. Tu dimêjî çi cudabûnek heye. Bi tevî pir e. Pir e. Bi tevî ku yanî jîngeha kurdî atmosfera ku em kurd tê de jiyan dozên me dozên me pir in. Jin li cem me hîna ew nebûye, ciwanê me hîna ew nebûye, welatê me hîna bin dest e. Çiqas çiya û çem û der û ber û kendal û gelî li ba me hene çiqasî em dikarin yanî ew jî bikin. Çiqasî strana kurdî muzîka kurdî xurt e. Çiqasî hunera kurdî xurt e, çiqasî çîrokên kurdî xurt in tu dikarê yanî ibretê ji wan bibê, tu dikarê teşabî pir in ne? Mam û Zînê û Siyamend û Xecê û Derwêşê Edûlê û ne Mihemed Seîd Axa de Qorî û Zerga û yanî ev pir in tu dikarê lê bi Xwedê mamoste em yanî helbest Helbesta kurdî em em pêwîstiya me pê heye, em bi hacetê hev in ku em bi tev li hev rûn in. Gelo çoreser, belê çoreserî wê çi be? Çareserî. Belê vê pirsgirêkê binêrîno te çoreserî wê çi be? Çareserî. Çawa konibin çoreserîkî jê re ji vê pirsgirêkê re bibînin. Helbet ne tenê Giryan Seyro ne tenê Gulistan Awaz bi rastî min ji piraniya helbestnivîsan Min bihîstiye ku ew qos bêhên teng dibin dema ku helbestên bi vê şêweyê dixwînin. Çareserî wê çawa çê bibe? Belê belê. Gelo rexnevan tune ne em bêjin bandora ku wî heye li ser nivîsandina helbestan li ser helbestan? Di baweriya min de mamoste çareserî girêdayî rewşa yanî bi rastî ez bêjim em bi Em em wek civak, em wek nivîskar jî em encamê tevgera hereka hizbî ne. Tu nas ki partîtî nayê lê em em vê yekê jî bikin. Ev sedema yekê. A di doyê wek serhişkiya me ji xwe razîbûna me ya zêde, gelekî ji xwe razî ne, em ji xwe ewle ne. Ez jî tu jî di nav wa de helbet. Em jî berpirs in. Yanî aniha dema ku em li ser Qelsiya helbestê diaxivin, helbesta kurdî û em helbestê dinivîsin ne maqûl e ku em jî ne parçek ji wê ji wê sedemê bin. Helbet em jî parçek in jê. Di baweriya min de pêşî wek bawerî partîtî nahêle em bigihine hev, nahêle em wê rexnê li hev bikin, nahêle em pesnê hev bidin. Ez gelek helbestvana nas dikim çimku belkî mêla wa yan di dilê xwe de ji partîkê ewekê helbestek xweş dinivîsên lê na ez nakim. Ez vî pesnî jê nadim. Ez vê qenciyê pê nakim. Ez vê rindiya ha pê nakim. Yek a di doyê wek min gotî em ji hev dûr in. Em ji hev cuda ne. Ana ez barim di vî bajarê min de ew te dît em li xerîbiyê ne ne. Û li vî bajarê min xwedê ez gor ez wan nas dikim. Di wê çarçoveyê de. Di vî bajarî de ez sê çareka nas dikim xwedê. Bes xwedê em ne pirsa hev dikin. Yanî ez jî ez jî par yanî ez jî lê helbesta kurdî Dema ku bira û hene ê ku xweş dinivîsêne mamosta. Ez ê navekî bêjim, te dî ji mafê min e ez bêjim, ê ku xweş dinivîsêne. Xortek heye Şêro Dalînî, camêr ez nas nakim. Carekê min ji dûr ve ew dîtiye û ew camêr ew min nas nake. Xorta hîna ciwan e, bi rastî pirtûka ku wî bi dest min ket, cem camêr re min dît, min xwend, bi rastî helbest yanî ew mirov hêja ye ku em lê bigerin û em bêjin te spas, seheta te xweş. Hêja ye. Helbestek xweş dinivîsînî. Hîna ciwan e. Gerek em jî em bêjin em der em tev em wayê wilo piştgiriya wî bikin. Ev ê wilo jî hene. Ev ê vî rengî jî hene. Lê hêvî he hêvî mamoste te dît hêvî tim li dar e. Hêvî geş in. Wê piştî 20 salê dî yan niha nifşek wê were. Hinek wê werin wê bê qîma me nayê. Em qîma xwe bi va bi vê rewşê nayînin. Divê kam çarekê jir deynin. Çareya vê yekê jî wek te got te ji min pirsî te got çare çi ye? Çare li hev xwedî derketin e. Li hev xwedî derkevin, em pirsa hev bikin, em hevdu rexne bikin. Em bi hacetê rexnê ne. Em em karibin helbesta kurdî pêş bixin. Pêş bixin. Belê rast e. Em hêdî hêdî em ber bi dawiya bernama Vejîna Ramanan de tên. Em kanin vê dawiyê em Guhdarî helbesteke te jî jî bike. Belê mamoste ez ê ji vê carê ez ê ji pirtûkê bixwînim. Belê ji pirtûka deqar ser eniya. Belê. Belê. Ez dizanim ku hemî bêjeyên dinyayê heq. Ji bedewiya deqa te dernakevin lê ez ê bêjim. Ez dizanim ku qeftên helbest û dîwana bêhna min fereh nakin lê ez ê binivîsim. Ez dizanim ku ev defter nabin ne text û û ez li serê nabim lîstikvan lê ez ê li serê bibezim. Nabin gulîkeziyên te lê ez ê bi wan bilîzim. Ez dizanim birîna kul ya vebûyî bi ax û xweziyan nayê hev lê ez ê biqîrim. Dizanim ku bi xweziyan kes ranajê biskên keziyan lê ez ê destên xwe bipelînim. Ku kesî bi giriyan mirî ranekirina lê ez ê bigirîm. Ku berî min ti daxdayiyan serê xwe hişk nekirina û bi demê re qayîş nekişandina, berberî bi qederê re nabe û nekirina lê ez ê bikişînim. Ez ê bikim di kurve zirava bera biqetê, bila biçirê û bidirê nema kula min a û ez nakim xem. Ez dizanim, ez tevî dizanim lê yadê ma heye tu zanibe ku tu ji tehla bêta ev der. Gelek spas, gelek spas. Spas bo te jî mamoste. Tu sax bî. Gotina te a dawiyê. Gotina a dawiyê spasiya we dikim pîroz bê kenala we, televîzyona we Bersiv TV. Di nav de jî helbet ev program Vejîna Ramanan programekî bi rêk û pêk e, bi zanebûn û bi hişmendî nav lê hatî kirin û hatî hilbijartin. Serkeftinê ji te re jî û ji tevahiya hevala û karmendên we re jî dixwazim. Saeta we gelekî xweş. Îro hûn mêvanê min in. Belê rast e bi rastî em jî gelek kêfxweş bûn bi rastî. Gelek spasiya te jî dikim. Bi navê min û bi navê hemû hevalên min di programa Vejîna Ramanan û Bersiv TV spasiya we dikim. Hetanî xelekekî din bimînin di xêr û xweşî de.